گوندê Xelûlka li Efrînê bi ser melbenda ya nahiya Bilbilê dikeve, nêzî 10 û 3 kîlometr li Rojavayê Bilbilê dikeve û dûrî Efrînê 45 kîlometr e. Malê wê li dor 305 maliyê û 4500 neşteciyê gund hene. Karûberê wan çandiniya darê Zeytûna ye û yê tirîne û ceh û gennim jî dişînin. Aniha divê dema ana de dibin dagîrkirina Tirkî de yê û kultêrxurên wê ji opozisyona Sûrî. Gundî nêzî 35 ji sedî tê dimane xelkên Kurd, yê din hemû mustewtinin di gund dimane. Bixwe ev agahî ji hêla yekî ji gund gihiştime Birêz Ebdirehman Murad û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Ebdella Kolo spas ji we re.